Silav û rêz xwîşk û birayên zêde ezîz her cihekê hûn lê bin silav li hewe bin. Evro 21 heyva 4 sala 2021 li bajêrê Berlînê min divêtin ez peyameka rexneyî bi rêka kenalê xwe yê YouTube'ê bo heweyên hêja firêkem anku bi deme ziman ku Ev peyama min evroke an vê carê ne li ser siyasetê ye an jî ne li ser kesên siyasetvan e belkî li ser wan kesan e ev ê li devera Badînan dibêjin em nivîserîn an rewşenbîrîn. Wek ku ew dibêjin em nivîserîn û an jî rewşenbîrîn. Heger ez bêjim bi rastî li devera Badîna nivîser û rewşenbîr wekî tilên destan e çimkî me li devera Badîna nivîser û rewşenbîr nînin. Eger hebin jî wekî tilê destan e. Ev ê hey û nivîsin û bi bi gotin û peyvên botanî dikene di nav badîniyê de û nivîsanê xwe bo me belav dikin, ev e ne nivîser in û ev e ne rewşenbîr in çimkî ew rêzê li zaravayê dayîk nagirin, li zaravayê badînî nagirin. Çimkî gelek cara min danûstandin li gel wan kirîne û min gotiye wan a ka were filan kes. Ez naxwazim navê kesê bînim çimkî eg her kesek ji wan a evê vîdeoya min bibînî dê zanît ku min behsê wî ye. Gelek kes ji wan min dîtîne min gotiye boçî tu gotinê botanî diêxiyet nav zaravayê şirînê badînî de. Ma badînî miqabilî wê an beramberî wê pîtek, peyvek, gotineka cantir nîne tu bêxiyet nav de. Boçî dê bêjî bo nimûne dê bêjî dara daratuyê dê bêjî daratoyê. Dê bêjî hemî dê bêjî hemû. Dê şîna bêjî pêk ve dê bêjî bi hev re. Ez dikarim, ez nikarim, hundir, nizanim yanî bi rastî jî ev ev kesên yên yên ku ne rewşenbîr û ne nivîser hetkê zimanê anku zaravayê badînî bir bi rastî jî rexna min ev rû kelwana ye û min nevêtin ku ez bi tundî zêdetir li ser vê çendê rawestim lê bi rastî jî hîn rêzê ne li xwe digirin û ne li zaravayê şirînê badînan digirin. Ey her kesekî ji wan jî tu bêjî yanî vê dirkê tu zanî gotineka ya Melayê Cizîrî ya heyî dibêjîtin were şi'ra Melayê Cizîrî bixwîne bi şêrazî te çi hacet. Lewma jî min divêtin bêjime van kesên bêjin em rewşenbîrîn an jî em nivîserîn, were bi zaravayê şirînê badînî binivêse bi botanî te çi hacet. Gelek kêmatî ye pîtên an jî zaravayê badînî tu binpê bikey ji bo hindê ku Felsefekê li dev xwe avakê û kesê haşte nîne kanê tu çî û tu kî û tu bo hotkeye hew kê dibêjte te vî zimanê şirîn hosa anku vî zaravayê şirîn hosa bêrêz bike an binpê bike. Tu were berê xwe bidê kesekî wekî Melay bibore kesekî wekî Ehmedê Xanê çi dibêjîtin. Wextê Ehmedê Xanê Pertûka Mem û Zîn anku em şên bêjîn dastana Mem û Zîn nivêsay û felsefa xwe darêtiye ser pertûka Mem û Zîn li Cizîra Bota dixwend û zaravayê Cizîra Botan gelek ji te û ji hemî kesekên ku ne rewşenbîr in û dibêjin em rewşenbîr în û ne nivîser in û dibêjin em nivîser în, Pitir zaravayê botanî şaraza bû, belê çinkî xelkê Hekarî bû, xelkê Culemêrgê bû. Çêroka Memozîn, dastana Memozîn bi diyalekta xwe ya dayîk nivêsa bû, da rêzê li diyalekta dayîk bigirît. Lê mixabin hîn nivîserên Badîna û ew kesên dibêjin em rewşenbîr in ku ne hîn nivêser in û ne hîn rewşenbîr in. Hîn diyalekta dayikê xwe binpê dikin û bi pîtên devxar hîn botanî tîne di nav zaravayê şirînê badînî de. Her kesekî tu bibînî dibê ka kî vî manê me xwendevan nînin û badînî naxwînin. Badînî pertoka te naxwînît eger tu badînî nenivîsî çavê min. Badînî gelek aya gotiye min toz pertokêt me girîtin li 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 nivîsingehên an jî li pertokxanên Duhokê an jî yên parêzgeha Duhokê. Nexêr toz wana girîtin. Tozê ne xwendevan girtîne an tozê kitêbê te girtîn. Tozê ew diyalekteya girtî ewa te pê nivisî ku ne diyalekta Badîna ye. Û hindekî dî jî bara pitir jî ez şên bêjime te dibêjim ka kî vî ba tu nabînî televizyonên me yên kurdî hemî bi diyalekta banînî yanî bi diyalekta botanî axvin jî an jî deng û basa radgehînin an jî bernama pêşkêş dikin. Çavê min, riha min, babê min televizyon ya bo 60 milyon kurda diaxivît li hemî dinyayê belê tu demê nivêsî Tu yê bo du milyon kurde badînît nivêsî, bi zar avayê dayîk binivêse çavê min. Televizyon bo 60 milyona ya yê diaxivîtin, belê tu yê bo du milyon sê milyon badîniya diaxivî. Û ser hindê jî re tu rêzê li wan sê milyona nagirî, wî zar avayê pîrozê badînî tu yê binpê dikey û pîtê botanî û pîtê devê xwe xwar dikey. Tu zanin ku her kesek. Bi zaravayê xwe yê dayîk neaxivît, neşêt peyama xwe bigehînîtin. Û her kesekê bi zaravayê dayîk baxivîtin, ew tiştê dilî de bi şêwazekî serdem û wî divêtin, dê darêjît û bêjît û ji naxê xwe û ji derûnê xwe derêxîtin. Ji ber vê çendê jî, tu berê xwe bidê, Yanî hindî tu mirovê rewşenbîr, mirovê nivîser peyama xwe bi zaravayekî an bi zimanekî, bi zimanê yê yê deverê yê yê sanahîtir binivêsîtin dê pitir peyama wî gehît û dê pitir xelk wergirîtin. Lewma jî min divêtin bêjim ez ricayê dikem ji van van kesên ku bêjin em rewşenbîrîn an nivîserîn li devera Badîna bi zaravayê vî zaravayê şirînê Badînî bes bê rêz ken, bes bê qîmet ken, bes bê rûmet ken, bes li bin pê ken. Bi rastî jî dê dîrok ne'leta li hewe ket. Bi rastî jî dîrok rehmê bi kesê nabetin. Ev peyama min tinê ji bo hewe bûye. Lê tu temaşa bike Gelek yê heyn dê bêjin ka kî vî me jî divêtin em zimanekî standard danîn û zimanekî standard ava keyn. Bi rastî jî eve jî axiftineka kêmatiyek ket nav xwîna an jî nav leşê wî kesî de ew ê vê gotinê diketin. An jî vê yanî tu berê xwe bidê dê bêjin manê tu berê xwe bidê ereba sed û hinde diyalekt hebûn belê ereba sekê diyalekta wan a hevê gavê hemî bi zimanekî taxivin. Berê xwe bidê welatekê wekî Elmanya 16 herême evrûkeyê bi diyalektekê taxivin. Ez ê bo heweyên hêja vê çendê jî bersiv dem eger tu bêy û tu temaşa bikeye Şibih Cezîre El Erebîye an jî hemî wan welatên ku îslam li nav belav vebûyî û barabtirî wan dewletên Ereba her her dewletek û her eşîretek bi zaravayekî cuda cuda diaxift. Belê demê Qur'ana pîroz hatî û Muhemmedî qedaseta Qur'anê bo xelkê xwe aşkera kir û mucîza wê aşkera kirî û kire tiştekî muqedes, hemî kesek bi zimanê Qur'anê axiftin ate zimanekî yekgirtî, standard, peyda bû. Erê te şiyanê pertokekê hene wekî Qur'anê ku tu danî da em Kurd jî hemî bi wî zimanî baxivîn? Erê te şiyanê tindê hene ku tu bîye pêxemberê Kurda wekî Muhemmedî silav ser bin ku tu bêjî ez dê Kurda hemiya ke me ê ku zimanekî bo danim? Li layekê dî jî ve tu temaşa bike Martin Luther li Elmanya Încîl wergêra ser zimanê Elmanî. Demê Martin Luther Încîl wergêraye ser zimanê Elmanî her 16 herêmên Elmanî bawerî bi wê Încîlê hebû û ew Încîle bû Zimanekî standard bo her 16 herêmên ku evrokel Elmanya pê diaxivin. Lewma jî ne tu dişêy pertokekê wekî Încîlê peyda key ne tu dişêy bibîye Martin Luther. Wate rêzêl zaravayê şirînê badînî bigirin. Şermeka mezin e, kêmatiyeka mezin e. Dara toyê, tu tu dişêy vê gotinê li gel deyka xwe baxivî. Tu dişêy bêjiye dayê ez ê çime hundir. Tu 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 çey bêjiye bêjiye zarokê xwe em dê bi hev re çîne sûkê an bazarê. Tu dê çi yanî ev gotinê yê ku ku tu tu zaravayê xwe bê pê bêrêz dikeyî û tu qedr û qîmetî nadeye wî zaravayê şirîn û min divêtin ez gotina xwe ya dîmahîkê de jî bêjim ku zaravayê şirînê yê Badînî ji hemî zaravayên Kurdistan Kurdî û Kurdistanî zengîntir e. Hîç gotinek di zaravayê Soranî de an jî ya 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 Zazakî de an jî Botanî de nîne eger wateya xwe ya geleka ciwan bi zaravayê Badînî nebîtin. Lewma jî yanî bi rastî jî ez dixwazim ku rêz li vê çendê bête girin girtin û ez li dîmahîkê jî ji heweyên hêja dixwazim kenalê min yê youtubeyê îştîrak bikin, subscribe bikin da pitir bişêm xizmeta heweyên hêja bikem. Rojeka xweş, demekî xweş û hîvî dikem ev peyama henê bigehîtin û ev peyama henê bibîte cihê rezamendiya wan cihên şolejê ku em bes bêrêziyê bi zar avayê badînî bikeyn. Silav û rêz, demekî xweş bo hewe hemiya.